Derbarê giringiya Roja Alayê Kurdistanê ku ji aliyê Parlamentoya Kurdistanê hatiye pesendkirin û herwiha parastina Alayê Kurdistanê û nîşandan û behskirina giringiya Alayê Kurdistanê ji aliyê nifşê dahatî yê Herêma Kurdistanê min mêvanekê ye birêz Pehlewan Şêx Mehmî Şêx Memî berpirsê Dezgeha Parastina Alayê Kurdistanê ku li stûdyên me li Duhokê digel me ye. Birêz Pehlewan roj baş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Destpêkê em ji Kêliya Şedayê dest pê bikin. Her sal hink weke Dezgeha Parastina Alayê Kurdistanê Kêliya Şedayê ku kêliyeka bilind e, çiyayekê bilind e li hindavî Duhokê hink dinexşînin Alayê Kurdistanê li ser vê kêliyê. Îsal we çawa nîne kiriye? Sedem çi bûyne? Belê dest xweş bo Kurdistan 24 ku berdewam li gel me de bû hemî helkeftinên niştîmanî. Ewa cenabê te jê bêt kêliya şedayê ku em helkeftina ji dayikbûna Barzanî Bab evî alay dinexşînîn û ew alatê te boyaxkirin ku bîte bo şa Çardey sê ew alatê te nîjenkirin li serê kêliya şedayê ku bi milên xwe bi piştê em boyaxê bi ser têxîn û bi li we wî kevrê rik ser dikevîn ku bilindahiya wî 400 mître zêdebarî ku rikatiya ewî kevrî 95 sedê ye em bi ser dikevîn û ewî alayê boyax dikin hemî jî bi şêweyekî divêtin ew kesên çin bi kinifan xwe pê ve dahêlin û pişên ewî alayê boyax kin ew jî pê helkevna pîroz e ku ji dayikbûna Barzaniyê Bab û serhildana bajêrê Duhokê ye be wekû Dezgaya Giştiyê Parastina Alaya Kurdistanê. Belê. Baş e. Ji bilî karê we yê Kêliya Şeda, yanî kar û çalakiyên we çi ne di nava Duhokê de, li derveyî Duhokê, li ser Alayê Kurdistanê, heldana Alayê Kurdistanê, semînar û amojgarên we li ser Alayê Kurdistanê çi ne? Belê, em wekû Dezgaya Giştiyê Parastina Alaya Kurdistanê ku me nike li Zaxo ta digeyte Helebçe jî me nivîsîngehên xwe hene bi hemî bi şêweyekê xwebexşane li seranserî Kurdistanê û zêdebarî ku nivîsîngeha Rojavayê Kurdistanê jî me heye û li Bakurê Kurdistanê jî çendîn nîneratî ku biradera bi navê Dezgaya Giştiyê Parastina Alaya Kurdistanê nivîsîngeh li wêrê vekîne û zêdebarî ku li Ewropa jî me Nivîsîngeh û nîneratî hene li gel Kenada û Amerîka jî. Ev e hemî kar û çalakiyên her kar û çalakiyekê tu bikey bi şêweyekê xwebexş li seranserî Kurdistanê dê pitir sergirîtin. Li vê çendê jî de li 2007 bû yekem car demê me Roja Alaya Kurdistanê sax kirî. Li wî demî de em çar kes bûyne û ta evroke bîne bi hezaran kes hene. Ez li wê barê me ku daxwaza berî du roja jî ya dezgaya giştî geşte me. Çalakiyên me, piraniya çalakiyên me ew bûyne ku em evroke wekû rêzgirtin bo karesata Helebçe yazdekên pêncê bi hezaran ala li Herêma Kurdistanê hatine bilindkirin ku dijminên miletê Kurdistanê her diviya alaya Kurdistanê miletê Kurd bikujîtin bes em evroke li yazdekên pêncê alay seranserî Kurdistanê bilind dikin bi spasî ve bo yekem car cenabê parêzgarê Duhokê Piştevaniya xwe derbirî bo hemî alayên Kurdistanê li hemî nivîsîngehên me bi giştî li seranserî Kurdistanê li Herêma Kurdistanê ku bilindtirîn ala Evrûke li peykerê Barzanî Nemir hate bilindkirin ku bilindahiya stîna wê 55 mître û biryar da ku hêşta stîna wê bilindtir lê bikin û îşala bibîte alayê dewletbûnê eve nîşanên wê çendê ne ku pîteka baştir hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybetî jî cenabê parêzgarê Duhokê Bi roja Alaya Kurdistanê didetin û bi pêşbîniya me di van çend rojê di borî de 12,000 alayên Kurdistanê ji alayên biçîk yên bersinga ta digene alayên mezin yên destî û alayên Parka Barzanî di nêzîkî 12,000 alayên Kurdistanê hatine belavekirin li ser dam û dezgehan li qutabxana li cihên giştî. Ev e jî nîşanên pêdedana hikûmeta Herêma Kurdistanê ye bi vê rojê. Salên borî ev sala gerek qonaxên baştir dibînin. Li ser çi esasekê, çi binemayekî ev hejmara zor a alayan li ser navendên hikûmî tê belavkirin? We dîvçûnek kiriye, amarek li ber destê we heye ku li ser banê fermangehên hikûmî alayê Kurdistanê nebîtin yaxud alayê hebît, yê kevin bît, yê diryay bîtin. Hin dîvçûnê dikin yan eşwayî yan hin belav dikin van alayên Kurdistanê? Ne berûva jî me duh bû nimûne ez di senterê Duhokê bû cenabê te bêjim ji bilî ku Hewlêr û Helebçe û Silêmanî û ji senterên bajêr û bajêrkên xwe hemiya her taxekî berpirsê xwe heye. Her rêveberiyek an her damûdezgehekê bêrêziyekê beramber Alaya Kurdistanê ket an alayê wî ji kar bikevîtin tête agehdarkirin ji layê Dezgaya Parastina Alaya Kurdistanê ve û nûnerêt wê ve li nivîsîngeh bin çi nûnerêt me bin taybet bin. Em li gorey vê jî hewl dideyn ew kesê alayê wan berdewam yê paqij û bijîn bîn em 17 kesa salê jê xelat keyn. Ew kesên Alaya Kurdistanê jî bêrêz ken ku me skala hinde cara ser tomar kiriye vê gavê jî du skalayê me li nava dadgehê Herêma Kurdistanê de ne ku bi rê ve çin jî ser wan kesan ku ev ê Wel ser kî tomar kirîne? Li nava Duhokê bêrêzî bi Alaya Kurdistanê hat bû kirin yan ji dervey Duhokê bû? Belê kesekî geştyar ku xelkê Iraqê bû hat bû seredana Kurdistanê kiribû tu wî demî de li yek ji hotelên Duhokê bêrêzî beramber Alaya Kurdistanê kiribû û wênê xwe belave kiribû me skala li ser tomar kirî keliya dadgeha Kerra de Ya bi rê ve çi jî ew skala û ya dî jî li Silêmaniyê li ser wan kesêt ku bêrêzî beramber Alaya Kurdistanê kî li maweyê borî de ew jî li nikel dadgeha Silêmaniyê ew skala bi rê ve çîtin û heger Xwedê hez ket ew tawanbar digihine sizayet xwe ew ê bêrêziyê beramber Alaya Kurdistanê dikin li her cihekî bin û def alaya her hête bilind kirin vêce çi destêt ev rûke vî gencên vê gavê bît yan neviyên dahatiyên miletê Kurdistanê bin. Beriya niha we Projeyek hebû ku danan û heldana Alayê Kurdistanê bû li ser sinûrên Herêma Kurdistanê digel Iraqê. Niha ev proje hewe bi ku derê gehiştiye? We şiya projeyê xwe cêbecê bikin yan we di bername de heye careka dîke berdewamê bidene wî projeyê xwe? Ekîd, bernameyê me û plana me ew e ku armanca me ya serekî di vî dezgayê de ew e em ev vî alayê bigihîne qonaxên here baş yên ku li nav neteweyî bête niyasîn. Çimku em gelek hewlê wê çendê din ku semînar û kur û semînara bo danin zêdebarî ku li welatên biyanî xelkekê biyanî aşna bikin bi alayê pîrozê Kurdistanê. Bi spasî ve bo her kesekê piştevaniyê diketin. Lê li ser sinûrê digel Iraqê de me gele hewl dayne. Mixabinî ve ew deverên ku nakokî li ser heyîn alayên Kurdistanê me piraniya wan me ji van hebû 350 stîna bidanîn. Lê ew dever hatine çolkirin ji ber zilma rijêma diktatorên Iraqê ve li wî demî de ew stîn hemî careka dî me me rakirin. Yanî me gelek hewl da ku alaya çi welatê dî pê ve nebî ji bilî alaya Kurdistanê. Bes li vê mayka cenabê hewl rêka vê mînbera pîroz Em careka dî sozê deyne ve hindî rebiyên pêşmergeyê hebin, her heman proje dê berdewam bît û îşela dê vê carê hem li jê xwe Zaxo bigire û heta digehîte Xaneqîn û Mendelîn hemî deverên me li gel hikûmeta Iraqê em dê alayê pîrozê Kurdistanê danîn û ev bo me zor zora giring e jî ku ev proje ser bigirîtin li seranserî Herêma Kurdistanê. Kak Palawan, gencekî Duhokê navê wî Renç Umer e ku alayê Kurdistanê biriye ser çiyayê Everest. Weke te jî agadar bûyî beriya niha li wê derê nexweş ketiba wan e. Pirs ev e, yanî ew gencên hû nava Kurdistanê helkeftîne dixwazin alayê xwe li ser bilindtirîn çiyayê, lûtkeya çiyayê cîhanê bilind bike, nîşanê cîhanê bide. Piştevaniya hewe, girîngiya hewe ji bo wan gencan çi ye ku gencan han bidin bi vî awayî welatê xwe, neteweyê xwe, alayê xwe xweş bivêtin? Belê em vê gavê gelek ser wan kesan kar dikeyne ve. Em salê 17 kesa xelat keyn. 17 kes têne xelat kirin. Xelatekî yê şêwekî remziye ne ku xelatekî madiye. Li wî demê em ala ewan kesa xelat keyn ev ê di xizmeta alaya pîrozê Kurdistanê kiribîtin. Kak Renc yek ji wan kesan e ku xelatê ev sala dê bi wê te bexşîn wekû rêzgirtinek. Gelek layenên dî jî yan Hemî layenên siyasî jî tê de hene, ne bes bêjme te cihekî vedigirî. Çimku Alayê Kurdistanê û Barzanî milkê çu hizba nînin. Hemî layenan em xwe vedigirîne ve û em ewî xelatî pêşkêşî wan kesa dikin ku ev ê dibine nimûne li ser astê Herêma Kurdistanê. Ez li wê barê me jî bi piştevaniya cenabê parêzgarê Duhokê ku biryar hatiye dan û nivîsîngeha wî ya taybet ev sale jî Di 17 kesên diyene xelatkirin di ahengeka şayiste de, di ahengeka taybet de dê rêz li van 17 kesayê te girtin ku bibine nimûne. Lê zor car gileyê ji we tête kirin wekî dezgehê parastina Alayê Kurdistanê ku we neşiyaye îstîsmarê weberhênanê di van cûre babetana de bikin. Yekî weke Rec Umerî dema çîte ser bilindtirîn lûtkeya çiyayê cîhanê, neşiyaye weberhênanê tê de bikin ku xelkekî de çav lê biketin ku ev cûrên gencan Li welatên din ku yên Kurdistanê ne li wi derê zor bibin li ser çiyayên wan, li cihên wan ên bilind, li cihên wan ên fermî yanî alayê bilind ken, alayê Kurdistanê bilind ken. We bo neşiyaye vî babetê îstîsmar bikin, weberhênanê tê de bikin. Belê Mamosteyê berêz renge biçe kes li babetî dîr bike me be jî bes dê bo ronkirinekê bo cenabê te li ser babetî bide. Em dê çi weberhênanê di vî babetî de kin heger evrûke me hikûmeteka xudan alaya Kurdistanê hebîtin ew lijna bilind a hikûmeta Herêma Kurdistanê şinî ezmûna bêxtet rojeka hoya pîroz de da xelk berhevî roja alaya Kurdistanê nebît. Gileya me eve ye. Em gele hewla den destekê xaliye ekî çi tê de nîne ya vî dezgeh. Dezgeheke Dezgehê we yê parastina alayê Kurdistanê yê berdewam e. Kesê Yanî roja alayê Kurdistanê tinê çalakiyên xwe bo diêxine di roja alayê Kurdistanê de. Xwe rojên dîkê teng 360 rojê dîkê li ber destê we we bo çî berdewam nabin ji çalakiyên xwe. Kî rêgiriyê ji we diketin di navxwe Kurdistanê dervey Kurdistanê. Em her berdewam în. Çunku em şanaziyê pê dikeyne ve heger çendîn rêk xirab ev ke seranserî Kurdistanê rawestiyabin ji ber bêpareyî da ku parêt wan hatine birîn hema ve 15 sal me çi dihat nîne em şêwekî xwebexşane kar dikeyn û em berdewam în çalakiyê xwe jî berdewam dikeyn jî li seranserî Kurdistanê ku em destpêşxerê roja cilên Kurdî ne roja çiyayî ne Kernavala Alaya Kurdistanê li Kêliya Şedayê ne. Em hemî gava berdewam evan çalakî encam deyn. Ez dibêjime te ku bo yekem car e ku roja Alaya Kurdistanê cenabê parêzgarî hazir dibîbîtin. Ev e jî cihê şanazî ye bo me ku hikûmeta herêmê baştir ev sala gelek pîtekê baştir bi roja Alaya Kurdistanê daye û ez li wê barê me jî heker ji nêzîk e bira derê me niyastin û dizanin ku hemî nivîsîngên me berdewam Çalakiyê xwe encam dan di vê rojê de ne bes vê rojê de hemî rojê dî de jî bo me rojên alay ne. Çunku rojane eger hizir bikey her rojane em ê şehîda ji bo alayê pîrozê Kurdistanê deyn. Lewma em berdewamî çalakiyê xwe de me çi carek çalakiyê xwe neragirtîne û em çalakiyê xwe naragirîn jî. Ew gencê pişê ser esasekî bêtin ku Barzanî weko simbol, ala weko pîrozî ev axe bi hemî pêkhatên xwe ve zêdebarî Sûrda Iraqî bi Sûrda Niştîmanî dişêt endamê me bîtin û em piştevaniyê li van kesan jî bikin. Renge me bi dehan cara alayên pîrozên Kurdistanê û mezintirîn ala jî me firê kiribine Rojavayê Kurdistanê, me firê kiribine Bakurê Kurdistanê, zêdebarî Ewropa jî em berdewam van çalakî encam bideyn. Spasî ve bo perwerdên me jî ku hemî gava di gel me de tarîkar in çunku em ji danîngehê divê zarokê xwe fêr bikin ala pîroziye. Sererayê hemî evan cihên henê jî bi giştî li nava pêşmergan de em di berdewam în. Li zêdebarî nava dam û dezgehên xwe yên hikûmetê de hindek rêveberiyê me de gelek fermanber hêjta ramana alayê nizanin. Gelek car em rexnê digirîn sîstemê alayê Kurdistanê neyê rêkxistiye ev rike li Zaxo sîstemeke li Helebçe sîstemê Îraniyê tête peyrewkirin. Ev e Yanî çawa kak Pehlewan ez vê vê axiftina te min baş tênegehiştim yanî li Zaxo sîstemeke li Helebce sîstemeke yanî çawa heyek rengekê bi kar tînî mebesta te? Ya welê hatî ker bo te hişta rûn bike me ve Bexdê hindek cara dê bo cenabê te rûn kirine me azadane jî ez dê bo te rûn keme ve ew alaya Kurdistanê demê tu dibînî divêtin heft tîjik ta rexê rengê sorî biçin divê şeş ta rengê xwe keskî biçin her rexekî çar jî bin. Lê mixabin ku ev rûke dê Bexdê li hindek Parêzgehên Herêma Kurdistanê ew ê ez bêjime te li Zax û Rûş hêjta biçîke dê bedê sermayedarek hindek alayînan tîjkê tû nagehne rengêt rengêt sorî û rengêt keskî bo nimûne berî hefteyekê li Encûmenî Wezîran ew alay Dest xweş bes eve erkê serekiyê we ye Encûmenî Wezîran hemî jî durist nebûne. Dezgehê Parastina Alayê Kurdistanê ku hing dîvçûnê bikin weke xwebexşane Destxweşiyê we dikin ku hikûmet û layanê peywendîdar agadar bikin ji van serpêşiyan. Lewaneye bêagayî bîtin, lewaneye ji hinek cab enqez bîtin. Birêz Palewan Şêx Memî, berpirsê Dezgeha Parastina Alayê Kurdistanê li stûdyoyê me li Duhokê digel me wî gelekî spas.